Nêzî du mehan e dewleta Tirk a dagirker bê navber êrîşî Bendava Tişrîn, Pira Qereqozeq û Dêrhafirê dike. Şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk QSD û Yekîneyên Parastina Jin YPJ her wiha gelê herêmê berxwedaniyeke dîrokî li hember êrîşan dimeşînin. Endamên Meclisa Malbatên Şehîdan ya bajarê Kobanê gotin, Parastina bendavê erkek e ku divê ser milê tevahî gelê herêmê, bi taybet gelê Sûriyê. Hatine piştgiriya zarokê xwe qesedê bigirin. Dîsa dibêjim ku çi jî ji me bê xwestir em ê bikine û wek dayikeke şehîdan, wek dayikeke kezebşewitî û ez dibêjim bendav bendava me, bendav bendava Kobaniyan e, bendav bendava mesela gelê Kurd e. Em ji vê bendavê dev ji vê bendavê bernadin ku ne top û terê xwe rake ser me û ne di orta me de terê bê mirov li me xe, em bendavê berra nadin. Em bi şeklekî malbatan, bi şeklekî eşayîr, bi şeklekî zarokê xwe em bendavê berra nadin û bendav bendav me zarê me li wir berxwedanê dinivsîne. Dîroke ji me re li wir dinivsîne. Em ji to bendavê berdin. Em wek dayikeke şehîdan em ê pêşî û paşiya xwe têkin û em ê bendavê dev ji bendava xwe bernadin. Her wiha endamên Meclisa Malbatên Şehîdan da zanîn ku gel li bendavê av û kehrebeya xwe diparêzin, dê êrîşê Tirkiyê vîna gel neşkîne. Reva şehîdên me jî çêbûn û reva birîndar jî çêbûn. Gorî vî hawî gijî disa morala me bilind bû û disa jî hêza me hîn qewim bû. Dema çavê me li şehîdan ket hîn morala me bilind bû. Em derbasa Sedda Tişrînê bûn, em derbasa ba hevalê xwe bûn, em piştgeriya Qesedê xwe çûn û Qesedê kî ne? Qesedê zarokê me ne, zarokê vî bajarî ne. Û em dibên careke dî ji me were xwestin, em ê careke dî herine û heta zarê heft salî heta 70 salîn em Sedda xwe berra nadin. Zatî li ser Sedde jî me şehîd dan û bû Sedda şehîdan û Sedda berxwedanê. Em ji bo kereba xwe çûn, ji bo ava xwe çûn, ji bo axa xwe çûn. Me got em ava xwe biparêzin, em kereba xwe biparêzin. Ji heştê Çileyê ve gelê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi armanca rawestandina êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li dijî Bendava Tişrînê nobetê digirin. Îro jî konvoya gel ya pêncemîn ya Kantona Firatê bi coşeke mezin berê xwe dan bendavê.